berti kurban berti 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 hayran berti kumam aleyküm ilmin berti xamad le kharadir ke khagir hatta piro ke çides mengir berti berti kurban berti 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 hayran berti Ava bira germa keli ava bira germa keli serpe ya bu Hazret Ali ez şum deslin gevi kali godle ve ma dünya vali berti berti kurban berti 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 hayran berti چاقا بخیر شوا باش اون بخیر هاتن سر و شان و پکان تیوی برنامه جن و هنر بری 15 رو برج ما گوتو بو 15 رو جاره که ام پروگرام چکنی هیوی دارم ام وی پروگرام خه هر دایم 15 رو جا که بگینی چکنی وقت حنک ام بینی 15 پروگرامن ام به هفرا چه دکنی نه هندکه 15 پروگرام براستیجی دست پی که مدگو ام چاوا چکنی چنگ چکنی اما روز بروز مدید که علاقه ایلگی زیاده دبه مخواستم هی زیاده پروگرام خوش باش چکنی اون نیسر اکرانه و هیویدار مونگی باشن سلامتن گلک تماشاوان ما جمعه پیامن خوش دیشینه جار جار ندبینه و چما وی هفته پروگرام چیه نکر جار ندبینه لیله اونه لکبون و آخره پروگرام ما هیشتن اون چیه نکنه جار جار نجی رخ نجی تنه دبی نشتا پروگراما نی باش بو یعنی باز رخ نجی تنه ما نجی سر چاوا قول دکنی اما زیادتر لسر جنین آناتولیا ناوین لسر جنین مک کتکار جنین مک حتی نها کسی قیمت ندایی یا جی در نخستنی سر اکرانا روز بروز درخنی اون نسر اکرانا امید خوازنی ما و جن ما که دوانجی در که سر هوله جن ما اشکشاندنی جن ما حتی نها کلام دگوتنی ستران دگوتنی یا جی کارین پر به قیمت تکرنی حتی نها در نکتن سر اکرانه اما وانا یک به یک رو برو اون نسر اکرانا اگر وجی جمعه پیشنیار بیشنن اما کیف خوش بنی و جنین مک و شارتنی دقنج قواره ده اون نسر اکرانا یه جمعه جی پر باش به هیرو دو جنمه پر بقیمت جهندری آناتولیا ناوین جقونیه آنقره یعنی جگله که دورا جنین مهنه چورمش قیصریه اما دخوازنی خب بگی نوانا جی اگر جمعه مساجا پیام سر پلتفرم کرد آناتولیا ناوین بیشنن اما کیف خوش بنی وقت مگوتی دو جن ما هیرو هندری آناتولیا ناوین یک جا انقره یک جا قونیه دو جنین کتکار دو جنین کارساز دو جنین دایک و دو جنین کرد همه اون نسر اکرانا از هیویدارم آماده نه حوالا می اسمت هنک پروبلم اینترنت هیون از هیویدارم چاره سر کرده یک به یک اون نسر اکرانا sevgi Karakaya güçlü. Tubxir hati, serçava hati. خير سلامات Çırdaki terindi rahati. رندن تشرتي تجي رندي Sağ olasın.
Cara yekemine ti derdikevî ser programkê. Çawa hîstikî? Heyecanlı? heyecanı he. Normal em bixebixenî kes yabancı li vir tune em Kurmancê Anatolya navîn keskî yabancî ke em bînin milyona me sîr dikin tune em dixwazin ma sîrkin pêşa rojê de tabîkî em bînin bixebixenî keskî yabancı tune heyecan meke, stres meke. No, heyecan stresten evet kaç bir he, hangi he. Normal e, cara Evet. yekemîne normal e. Hevala me Esma amade? Heva ne hatiye ez ba. Ha hevala Esma tu bixêr hatî ser çava hatî? Hîn di rê dayî? Ez hîn di rê da min cadeqekê. Tamam tu heta digê mal em ê li benda te bisekinî. Em hetên gê sevgiyê giran nas bikinî. Sevgî kî ye, ji kî ye, çi karî dike? Xe bide naskirin ji me re. Az ji Qirpûngarê me, kaçko çêlko me, buka xalko me, 3 salên Almanyê me, kuaförüm, 25 salên ez vî meslekî dikime, 20 salên ji dukana min ê bixwe he. 20 salên ji dukana min ê he. İşçi min başa. he. Çalışmıştım işte. Pir başa. İşçiyê te jî hene? Her işçiyim yani. Başa. Öğrenci yetiştirmiştik ama, talaba jî. Gorketene pratikum etkine. Staj dikine. Her staj etkine. Haftaki 3 hafta, 2 hafta. Yani. Te çin bi dest vî îşî kir, te çin qerar da te got ez vî îşî bikim? Vallahi zaten Almanya mı zaman nedizanî. Zaman xeyli zor bû. Ez bi heval ki xwe çûme ba kuaför porjêke. Ba berber yani porjêke. Jinekê ji pirs kir got telebeke were ber destê çalışmış be xercixî xe derxe. Ez ji min ji gaza warim, ez çûm. 6 ma ba jinekê çalışmış bû. Çi xweşî min. Min got ez vî meslekî bikime. Jinekê ji got temam ez çûm ba Almankî. Min jinekê li got min got rokê tikanê xe dirfûş xerse birfoşe min. Jinekê ji min re got her zimên bevse, her meslek bike û em ê hînganî konuşmuş bin. Min çû ziman evsî, min meslekê xweş kir, min dîploma xwe ji heynan. Ez çûm min dîploma xwe da dest. Min got te tikanê me de. Jinekê ji heyna tikan firda min işte 20 salî ez dikime. Maşallah. Yani te kira hedef, te got ez ê vî dukane bîstên me, te çi sang? Yani meslek çi xweşî min, yani weng meslekê me çi ye, mînak weng ressam tablokê heyne. Lê resimkî bike, weng şaveyê me ji pork te berme, em boya dikinî, çê dikinî. Weng lê meskine em dîn va esere min e, min çêkir. Yani tu deng tere xweşî te. İşte min ji jinekê re min got enîde sonda ez vê tikanê ji dest te bigirme. Me aynê ji tikan heyno. Te kira hedef ji xwe re û tu bi ser ketî. Ya jina xweş şiva, jina her tişkî başar mişkin yani. Her tişkî bikanin bikin. Te Aynen. got 20 salin vî îşî dikime. Evet, bir soru soralım ha. Yani zehmetî vî îşî çine zorluğî xe çine? Ya, na müşteri tane, ji por her işte tu psikolog, tu pedagog, tu derdi ona dinlemiştik ki, birey Almanya pire bir tane dendikine. Yani, tu işte ona dinlemiştik ki, onlarla konuşmuştu. Ya işte, zahmet kaç para, zevki kaç para. Bizim problem ki hedi bilgisayara da internete da. Havala me esma jî notî. Valla zahmet kaç para, zevki kaç para işte. Ya bu. Tu ji bixêr hatî hevala esma dîsa? Dengê te girtî yalnız? Donaz. Deng? Tamam. Dengnika heye? Belê heye rê jî tu dikanî navê esma bigêrî? Esma Yalçın. Tamam. Eji terda Tu ji bixêr hatî em leborna te jî nas bikinî hevala esma hinek internetê de problemê heye çi ye nizam. Ez jî niha katim ji nû ve hatim. eji terda hemû hevala û temeşevana silav dikim. Ez silava xwe germi bi dil û can
ji hemû Kurda Anadoluyê navîn ra dişînin. Serida ez ji bona we jî spasiyê dixwazim bernameyeke kotînê ji bona jinê Kurda Anadoluyê navîn bi taybetî te amade kiriye. Gelek min vîdeo temaşe kirin ji bo jinê Kurda Anadoluyê navîn. Rastî ez pir pê kêfxweş jî bûm. Vê naberê de ez lêborînê jî dixwazim ji bona teknîkî piçîkekê masî çêbû. Yani Çarna dibe ev normal e. Erê. Wisa navê me Esma Yalçın. Ez ji Kurda Anadoluyê navîn ji Anqerê, ji Balê, Camliya mezin. Ez li 98 hatim Almanyê. Ji hinga vir de ez jiyana xwe li Almanyê berdewam dikim. Gelek başa. Te çin karar dava işa tu jî işî pîtsayê dikî ez bawerim. Te çin karar da yani te got vay işa gorê min e ez vê işî berdewam kim. Ji ber ku her du jinê me jî bixe işî xe bixe dikine yani karsazin em bênê patronê işî xe ne. Te çin karar da yani te got ez vê işî bikim vay işa tam gorê min e. Erê rast e. Wextê ku ewl yani em jî hatin Avrupê em jî bêkar bûn. Yani milcem jinik İtalyan dest bi kar kir. Belê. Fakat li wa derê jinka İtalyan yani ew jî umra xwe çel hebû ez bar dikim. Em hemû jin bûn yani restorantik mezin bû. Sê çar restorantik xwe hebûn. Wextê me dest bi va karê kir tabii ez hîn civan bûm. Ez 26 salî bûm wextê ez hatim. Mira got ez xarnê bi te bikim. Yani destpêkê wisa min got na ez şena nakim. Got na got çima tu şena nakir tu yê bikare. Min got pekî min got ez li hêlê te hîn nabim min got ez heyecan dikim. Got tamam ez te bişînim cîkî din. Got tu bikir piştra hat makê şöve hat kontrol kir. Nave Qonçeta bû rastî hîn birê min ra jî dibe Qonçeta. Hat got min got tamam min got tu dikarin nikal hêlê min bisekinin min got me hû kiriye. Wisa min dest pê kir. Rastî di jiyana min de jî bû ew kê yani jiyana wê min ji xwe ra kir sembol jî ji bona çi bi taybetî jinik bû. Jinik ketkar bû. Wisa jinik zane bû. Bi rastî jî jina jî hez dikir. Yani tevahî karkera xwe jin bûn. Her daîm ez tin moral motivasyon dikirim. Got işte wisa bike. Got ez zarok bûm. Got ez bavê xwe ra diçûm pazarê. Got min wisa ew dikir. Yani li pazarê me dinêrî me estetik yani min mesela pazarek me zepse difrot got min wisa çê dikir min gorê estetikê xweş dimêrand kî ma em karê bikin. Got wisa ez hîn bûm. Piştra bütün evktan mı? Yani got wisa bike ez tin perwerde kirim ez wisa bibêjim. Rastî hani ji me jî hez dikir. Yani wisa hevaltîkek me cudayî ji naberê me de çêbû bû. Bi vî avayî piştra me dukana xwe vekir dîsa ez diçûm cem dihatim. Yani mesela min ra tin mînak digotin digot wisa bike. Ez destpêkê yani ji wê hîn bûm ava yani ez vê jî bêm em jin Kurd mesela ji piçûkî de ji bona em tin mesela bi xarinê ra dayika me yani piştra min wisa ez herkes hîn bûm hînga weka dayika xwe pêş xwe bir berçav xwe bir rastî jin me Kurd di mitfaxê de pir serkeftî ne min ewa çawa bibêjim bi Kurdî çi işte min vaya hani ben onu şey yaptım yani keşfettim. Keşfetmek neydi Kürtçe?
Tamam yani jine Kurd Hamud mutfaqa da dibine profesör yani profi. Hem profine hem de rastî profine ji Ji ber bona ku zikî dakî xeda em dest pê dikinê di mitfaqa da de yani fêre xwarin çêkirinê û mitfaqa dibinî yani. Ji ber ku erê zikî da me di wî alî da pêş dixine. yani Yani hem peş tıklı yani Türkiye hemen jinidin bir peş nekef tabii ki ama kulturuk me Kurda boy xarne cudayı heye. rast e. Yani bi xarine vakti mesela xarine ra ez mujur bum mihingane mezekir xarne İtalyana nezikmeyi xarne Yunanaya nezikmeyi yani osa ama xarne meji ya heriz seri yani ya her serkefti yani mutfağı da rastı en pır serkeftini yani yani pıştıra mesela vakti vacik ez rudunum mesela jini Kurdu velatiye min jini Kurdistan'ı her eremi mesela kes harni wana dibinin ji bona harni ji rastı pır devlementin yani تعمê xarnê dizanin çawa pê dinê yani her heremê gorê xwe xarin xwe serkeftî heye tu dixwe tu dibê wow kesek mîna vayê nikare çêke bi taybetî jî jin Entebê heval min jin Entebê zaf li va derê hene xarnê xwe ji gelek xaş e yani bi vî avayî işte me dukan vekir ser 20 sala rayî ez bawer dikim yani 23 salin ez xarinê çê dikim ez her daim di evkê de şoxulîm yani Cî xwarin de. ciyê xarinê da jî pişt ra jî me dukan işte mi vekir ser wê em nika jî kara xwe bi wê ewk dikin yani. Yani tu niha di wî cihî da patroniyan bênî karsazî Yani yani kesî li cem te dişuxile jî heye yani ten stajê dikin li Almanyê ji ber ku praktîkumê ji çê dikin zarok tên wî îşî bêvîsin lor fêr bibin tu öğrenciye jî yani em bînî ber öğrenciye jî dixî vî îşî tene cem te devîsine vî îşî erê Peki bu yani mesela öğrenci tane bomın az iş ber dixime ya diplomayı haytına gori xatarına dukana vazikene. Cem tejî tişkiwan he. yani rastî mesela zarok tem praktîkumê dikin tem li cem me serlêdanê didin praktîkumê dikin tabii ki yani yek hatin cemme dukan jî vekirin yani bi vî avayî rastî zarok evkê pir dixwazin yani sa praktîkumê gastronomiyê hil dibêjirin yani dibên em fêr bin em bibikin yek hat li cem meşgulî dukana xwe jî vekir yani Yani demek wisa on dibînin yek li cem te staj kirî piştra jî erê dukan vekirî ez ve hirdê jî bipirsim ûn xe çawa hîs dikin yani tu dibê min va öğrenciye min fêre vî işî kir niha ja wî işî dike ûn kêfxweş dibin yani hûn dibên vaya min yetiştirmiş kir ûn bixe yani serbilindikê dibînin dixwedin. Heval Esma. Sevgi hetingê tu bersivê bide ez bawerim Esma qemera xwe çê dike. Tamam. erê Migo öğrencik den ceme ûn stajê bawe dikin paşê jî ternîşk xeve dikin ûn çawa hîs dikine ûn pê serbilind dibin yani. Vallahi babama stajı öğrenci ses olun. Aha. Mecbur az öğrenci ses ola yetiştirmiş kime. İtkave sınavı taramakta. Diplomayı haydını. Josh Vatkone verke yani gurur duymuştuk kime. Az mı bu öğrenci beni yetiştirmiş kiri. Diyor düğüne yojlu bu kuaför ki çalışmış diyor herse. Diyor gururlanmış diyor yani. Diyor ki beni yetiştirmiş kır. Yani insan büyük bir gurur duymuş kır. Yani pir baş e. Kes li cem te jî dişuxile yani ji ber ku tu yani îşvereneyan bênî çend kes li cem te bata dişuxiline. Vallahi işçi kimin kaçıka İtalyan hebu işte Türk çalışmış. Bunu hangim bir salın. Ben hanga yetiştirmiş kır. Yetiştirmiş kır. Bir salın babamı çalışmıştı.
işte Alman, İtalyan, Türk, her yani her devlette bom çalışmış bu. Yetiştirmiş, çalışmış bunlar. Yani minak tu hem millet jî yefsanda di divî işî li cem te kes jî dişuxulinî ew jî sayî te de nankî dixwine tişkî pir bi qîmeta bi rastî jî. Hevala esma ez bawarim qemerê rehîn meşgûl e em bênê hevalino programa me li ser YouTubeê bibin endam bibin abone û programê jî parva kin ji ber ku em xehîn bigînî hên zêde kesî ya pir baş be. Li ser YouTubeê jî ji kere me xere bibin abone em dubare bikinî. Heval esma wan dobû ez bawerim qemere problema qemerê heye îro. Car carna yani wek gavê diş te got em di naberê de problem hebûn ez jî ketim bilgisayara de sorin derket. Te got kuafêrê wek psîkologa ne wek pedagoga ne tene girî xelta bata dikine porê xeş derbat dikine yani ew tiştekî pir bi qîmet e ji ber ku lazim e ku tu wa tiştekî li bi te re gilî xekirnî parva kirnî tu veşîrî ya jî ji wan re çareserîkê bibînî çawa cem te dimeşe tu çir dikî bana re mesela. Yani etene gil xatkine probleme xeyene xarse işte pırskine işte no metmi bu problemi ve düvero düver baka yojhubka yani dizonji av şuru el qofer bime yol boma bime o da yani tkone darne yojiyete khosiyete lidoni buketke lidoni khosiyetke merjin keten lidoni haftkine ama av şuru lordime ya bana düzen ne diye emin yine hem de psikoloji hem pedagogi ya bazen probleme xeye döne kasro kotnakına yani kotkın diye yeten işler kotkına yani yeme meslek mesajı ni pura mesleğime psikoloji onu işdikini pedagogi onu her şey dikini ya mesleğime örneğin probleme pur hene xarse düşün bazen amici doktora havut arsırıntır Cilt doktorundan. Yani cilt doktorundan bu serdo yani kanser havut deri kanseri mi var sivilce mi var bazen amici doktora rıntır ve zonni teşhisi amici doktora rıntır tıkını ilacı pır besarıyorum müjilin no ame mecbur ma çekir xarse mecbur ame kafa tası onu kontrol tıkını ama düm müşterimin min seri deri kanseri di nişan da doktor parça haynondu Merkaba çiçeki kocaman hat Almanca sen benim hayatımın meleğisin hayatımı kurtardın. Ben de pire hemen halos kırın. Yani erken teşhis kır. Göre dün oynuyor. Dün gapri xejn oynuyor. Av görevime ta proje kır xarse dün kontrol kici şu anlık değişmiş bir xarse şu anlık değişmiş bir ya kökler değişmişse ya kafatasının yani derisi rengi deri değişmiş bu xarse dün mecbur müşteri Rabbi. Yani yeme işime ni sadece pora. İşime yani bir sürü şey xeyene. Onun hoşucu keştikine yani. Mesela bu müşteri xaddu müşteri kanser. Der kanseri mi teşhis kırşan. Ameliyat bunu dışarılas bu. Pır başa tişteki gerçekten bir kıymete. Yani valici gerçekten herkes fark nok az bavarım yani her kuaför icnobi yani. Aslında yani henek tecrübe lazımın. Dagaz 20 salın bir işi dikime. Jibar tu müşteri ha başnastı ki yeden lakı şanık he lakı çı he de yeden ona ezber dizani jibar kiriye yani. Ya müşterim 20 salın müşteriyim. 20 salın denem bomın. Ona göre 20 salın tu bir merkez nostki tu yani merk nostki şanık nostki her zoni diye dümeski ki ha renk değiştirmiş kiriyor şanık dalmış bir tu vani normal. Yani normalde her kuaför ve zone yani. Müşteri uyarmışken. Reji görüntü sevgi desmede hebun az bavarım li kuaför tudukani wana derxi heval esmacı bavarım kamera kaçıya bu ama varni esmacı bepersini. Beri ve az jvara filme belge filme me neha leger li ser Kurdi Anatolia navin hati çekirin li Avusturya giraze were weşandin ji kere maxara kesê li Avusturya jiyan dikin herin
adresa wê jî yekşemê li bajarê Girezê Avusturya di saet yekê de li sînema Film Centrum im Raxbawe Kino adres jî Raxbawe Straße 6 li Girezê ê were nîşandan ji kerema xwe re bîr mekin xeber bidin hevdî herin temaşekin fîlme me yekemîn e ma were zêde were sêrkirin ji ber ku gelek ked hate danî vî fîlmî bîr mekin xebere bi hev din bi hev re herin sêrkin em görüntî rêjî em görüntî sevgî dikan û li ser ekranê ê li ser kar So wie immer. Ja, wie immer. Seiten 6 mm war das. Nee, Ne? 9. Das ist ein Running Gag. So, und alles okay? Ja, sicher. Ist nur was frisch. Tja, Bei dir auch. ja, Gott sei Dank. Und wann ziehst du jetzt um? Wenn das alles gut klappt mit dem Vertrag und so, erst Januar. 1. Januar. Weil ich habe erst gesagt Dezember, aber Okay. Aber ist noch nicht hundertprozentig sicher dann, oder? ja, wenn der Vertrag fertig ist, dann, wenn der Vertrag unterschreiben, 1. Januar, dann habe ich auch gedacht, dann Feiertagen, dann kann ich auch mit Umzug besser klarkommen als 2-3 Tage. Ja. Dann gucken wir, wie das geht. Aber es bleibt dabei, dass da auch so ein Friseurladen, der Ja. übernimmt das dann. Nee, das ist kein Problem. Ich habe meine Kundschaften und das. Das bleibt dir gehabt, weil ich bin gewöhnt, eigene Herr zu sein. Ne? Ja, ja, ne, das ist. Herrin. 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 Eigene Herr, eigene Herrin. Muss man aufpassen. Ja, das Sprache ist schwer. Ja, da sagst du was. Sieht endlich wieder hübsch aus. Muss sein. gelek spas ew görüntiyona jî sevgî ji me re şandin merjin ferq nake li bata tu giyo porgiyo jî dikî sevgî ez barim No, ema mercan, kuruk, yiyecektin yani. yani ne tane qafêre jinayê ye gîşt qir Ya yiyecektin. peki carna mer dibîne têne dibîne vaya jinike em pur xelba ve jê naknê kesî dibî hê carna Valla Cücara sanatçı hattı Türkiye grup Seyran ve Efe Ergün var. Hatta Bama menajer vani Hüseyin Çiftçi evci menajeri kurmanca. Guan bojana pur xajê nakne em nizojin çin proje etkine. Mecgo tamam o zaman runiştin müşterine me Alman hatır me pora vana jekir pora vana din şiva bu pur me jekin hingana pelba jetene pur me xajetkine. Sırf te tersiyan got jinike heq nake. Sırf ki güveniş hemen bu jinin diye hala bana bizan pora hak bekin mera hak nakin diye. Meskir me pur jekir jor şiva jê şobun yani me jekir beğenmişkirim. Ez barim esma yedin kamera xwe hal kir hêdî Erî dengetê ba kameram çêbû yani. baş e
Edin tu problem tenez barım. ناتونەیە Başa em niha teva tengê berdam kinî. Nabere de müşteriye çawaye yani tu nabere ve de olay neven ilginç derbas dibin ez ber ku her roj mirovên cuda têne herkes ki psikolojik cuda tê hene dibêne van ne xweş bû ve ne rind bû diyalogê çawa nave de derbas dibine. Rastî yani destpêk mesela müşteri yemektin yani hewil evkê xwe ji me re heye baweriyê xwe hene fakat hindonun pêr jinik me pîr heye yek Alman her daim tê ji me şnitzel dikire wisa hat ket hundir ez nedîme tabii nexweş jî piştra tabii zilam me dî işte işçiyek li rû me di şixule ewa dî got tirsiya yani ji zilama tirsiya yani got ez kerim got xarina me çir kir ez derketim hatim ez dîm wisa kêfxweş bû yani ew bû sakin bû tu zane hani her daim tê li we derê dibîne ya wa rojê nedîme jinik ew bî yani tirsî wisa Panik bî. Herê panik kir got telefon qîzênî kir got mihilîne mawer mihilîne got du zilam hatine ki êriş mikin min got na tiştî wisa paşê qîza hat min got ya her daim min got tê îro ez nedîme wisa tiştî yokine yani hin du roja ber vê vaya qewimî az o rojikê jî yekî zilam hatibû cem me tabii ew jî müşteriye me her daimî wisa evka xwe cüzdana xwe vekir qewlik got cebinê va wisa piçûçkînî got vaya jinkê min taybetî ji min re sendî min jî wisa nêrim min got min got li ku derê sendî got çima min got pêra bê ji me yekî ji zilamê min re bistînim min got ji min re sendî sekê pera pir xerc nakim min got baş kirî wisa çê dibî yani yekcara wisa ji diqewimî Yani berajî wek sevgî gotî berajî giliyê xwe dikin tiştî xwe parva dikin ji ber ku her car tên ya din ev din nas dikin tekiliyek baş di navbera we müşteriyê de çê dibe tabii yani ev baweriya çê dibe bawerî yani yani bawerî çê dibe mesela carikê işte xarın gemasî tê de çêbî yani gemasî tê de çê nebî mesela müşteri telefon kir got baweriyê me bi hey hîn cara ez keşxarînê ji we re dikirêm ez dizanim kî tu gemasî tê de nabe yani wisa bawerî jî çê dibe rastî di naberê me û müşteriya da çima yani çimak em jinin yani esas bawerî burada tê ez bawer dikim zanî yani tiştî wisa ji diqewime tabii yani hem bawerî hem jî yekcara me re jin dibe me re rûra du şixulu gerek mesela bi işçiye rû me vek em dişixulin yani wisa tu jinekî te qebûl nakin yani vaya ji car cara çê dibe yani bêguman başa em görüntî heval esma jî hûn nîsar ekran ji me re görüntin me rica kirin ji me
Ist das schneiden oder? Ja, das wäre sauber. Ja. Ich stehe direkt hier vor der Tür in dem blauen Auto, dann gehe ich mal da rein, ja? Also, das ist gut. Danke. gelek spas. Haval esmaj merhaba görüntüyanı şandın. Mersar kardi çing demeşe çing çedike çing hazır dike. Per spas kiniş bu kedatajı. هناك مساج بخوني اگر پرس هبن ريجي اماناجي هناك وني سر اكرانا هوال gelek mesajın خوش تشينا جنن ما كتكرر كارساز را sevcan akbina guti her biji jenin Kürt jin jiyan azadi gelek spas Adnan Mukarnas destxoş xange guti Tuğba güçlü guti her biji ablam başka Sevcan Akbina Dişa Guti Sevgi abla saygıyla alkışlıyorum seni. Sağ ol. Tüjü bu minak avjın edin jî tabi binen varın sar ekran az bavarım. Hiro familya من جمرا صرف mesaj dişine Ayşe Akbina Guti jine me dalal dest davin dest bu kadar edin ev dare başarmışkın Guti ev serkevin gelek spas Mustafa Güler Guti selam şavbaş başka mesaj hene reji tınana platform Kurd Anatolia Kemal Göksu bxerati bernama Pekanjin TV amj dibini bxerati Kemal Göksu Songül Doğan Guti iyi yayınlar Hera Guti jinin Kurd ezbarım Deniz Akbina Guti iyi yayınlar Serdar Doğan Guti evar baş Yavuz Boran Doğan Nuri Akbina Guti şev baş eval no evar baş Guti Serdar Doğan tu perstana eger em va havala jmara mesaj şandin raji per spas tikini mayat bulut Guti her biji jinen jine heval evar baş gelek spas mayat bulut em bawarni baqasın eger persebin em persa haynani perstana jî ji bo va mesajên we xweş bi qîmet gelek spas mîzeyên Akbina ji Guti başarlar dest xweş Esma heval Guti Sevcan Akbina tu jî bîr nekirî Tamam, gelek. Mehmet Karakaya Guti selam şev baş Mehmet Karakaya ştera jî eger tu mesaj edin tinebin em pirsêxe berdewam kinî wala nêskî 40 deqeyî me çûyê me nizanî wext çing derbas bû bi rastî jî em warnî em bênî hûn jinin hûn dayîkin hûn li her cihekî de jî mesela hûn wextê wê pir li ser îş here hûn xe çing digîne mal kurkê xe malê xe hobî we hene mesela em bi heval Esma dest pê bikinî Rastî serida hevalek me ra mesaj şandin ez spasiya xwe dixwazim tabii ki merê bi xwe şixulî sa yani rastî zehmet dibe di jiyanê meriya da tabii em hem li karê xwe dişixulin hem mal hem em dayîkin yani gorê vê tabii ki hetak dest mivatê mesela ez ji xwe ra jî zemanekî parve dikim ez rojê min ji xwe ra kiriye yok yani ez rojê du cara ez diherim yani ajinê ez diherim hewz işte car carna jî yani roj din hikmanî jî mesela ez digirêm derdikevim ez ê île saetek xwe derva bimeşim yani wisa serninga ez ê meşê bikim kez hatim mal jî ez ê bixwînim yani wer zehfinim feqet erê ez xandinê hez dikim ez ê binêrim ez ê qestê xwe bikunim qestê zate ez abone me deriyê me jina heye mesela ez ê li wana binêrim wisa yani ez xwe ji va tiştî wisa hiç qut nakim
yani jiyaneme kareji mesela tabii ki zahmetli. Yani selbstständig Almandı bir merser ningo bu sekinin yani devi mani rastı sayı yani sernin kudu sekinin kare tu da her türlü ser kare kudu dul mal aynı mesela zar harne çavdik tuti mal pakıjıl sermeli jineyi mıhavın her tiştik yani boy jineyi yani rastı zahmeti ki pırı fakat yani em ez bixo yani hatta kesme vati naxazım dijana xuda kemasiyeci bihelinim tabi zahmeti. Yani جبرکو وقتی و زیدن کار در باست به یعنی هو بیواجی زمانی خی تایبت شخرا و قطاندن هندک به اما دیساجی کم هندک ونه کار yani هو بیخیجی دکی از باورم. Yani havalık mehe bu dugot jin bixazı ye cihane bihazine yani ecb ve bavariye براستی جن جنی خاصة راستي tabii ki zahmetli be fakat yani serji dikevi dikici yani jini enuzanım yani ev ku cudayı hey yani yani jin her daim ye bir heze khasi rasti serji dikevi yani ez usadı bilim yani bu jina ez usadı fikrim ve usayıcı yani Aynen jir rasta yani jinik bixaze be bikare dünya ki jî ava bike. Rast bêjî em vê pirsê sevgî ji bipirsînî sevgî divê navbere de Serdar Doğan ji me re nivîsiye divê çiğdem abla inşallah bir gün İsveç Danimarka'ya gelirsiniz. Nice mesleki olan insanlarımız var. Serdar eğer tu ji min re li ser Facebook'e navî ve jinana bî em ê zêdetir programê me jinê Kurdî Anatolya navînin tu ser Facebook'e ji min re bişînî em ê wana re têkiliyê kevnî hewce nake em warine İsveç Danimarka ciyêdin programê me li ser online dibine yani gerektin em warine wê derno ji me re navê wana bîşine nimerê wana bîşine em ê bikanî wan re têkiliyê kevnî ma warin tevê programê me bin pir baş be pêşniyarek pir baş bû Serpil Akbaşçı gotî herkese selamlar iyi yayınlar gelek spas Serpil em bi sevgî berdewam kinî sevgî min got zamanî te ji kirketa re ji hobiyê te re ji dimê ji ber ku hûn zêde dişuxuline wexta te ji malê te Kirkê te Mêrkî te yani hobî te hene wextê ji xerj dikanî veqetinî Hatta ne yani hemen uğraşmıştı daha saat çalışmıştı diyor şu mal işte şu hazır ka yemin hazır merkimici korkemici mira yardım tıkına ama tabii sufre şile xaj hazır tıkını sufre xaj top tıkını hatta ne çocuk korke xaz zaman kadar bastı mı hava kafter mi yüzme یک باز کتاب دخونمه کاچکی من رسم چیزمه هست که کاچکی خبر رسمات کنی تاگو mesleği min zaten mina rasım ay yani mina duvi ali daji tuji hene peşket yazma mesleği yani ressameke ressamaka rasta hem de ser tablona hem de ser pur millet کنی rasta yani avji dasta çedbe avji dasta çedbe avji yetenek lazım ha tabii من دخواست از بپرسم یعنی جبرکو اون هم لکار هم تینا مال جی شاد کنم بپرسم مرکه ویج بار yardım دکنه هفجینه و بیار yardım دکنه تاگو ام گیت ها حاضر دکنی حوجه نو که از بپرسم دیسا از دخوازم جن امیک اناتولیا ناوین ام بینی یل مال رودنن ام بینی مجبورن دستی خلبر میرا وکن جبر کو ایشتنه مسلک نکرنه تو مکتب نخواندنه و جنانا را اون چی دخوازن بین پیشنیار کن یعنی جبر کو هم بینی لگندا مزن بونه تو نچونه مکتب وجی تو مسلک نکرنه اما جوا جنانا را بینی چی یعنی مجبورن بن یعنی دستی خلبر میره خوکن یعنی ما اونا چر بکن اون چی پیشنیار دکن جنا خاص خرسه جنا هر هیچکی بکن
جنه گنده یا نین لیخن نین برفوشن مانتی بکن شیر برفوشن پنیر برفوشن yani domates yani Nexçe birşinin. bir şeyin gibi kan yani jana hoş va jana her iş gibi kan ya önemli majın bixwazin ya para Yani xaç gunda bejî merd dikane îşkar nexe derxe ava bike yani. ya para xaç qazamışkın desmi ki xaç mesnokan anoje yani iş sahibi kan mina Yani ne mecbura illa mektebat hava kin yoxud her meslek bikin. Limal jî merd dikane işlema jî tentena jî örgüyo jî her tişkî bikane bikin. Dersliği bakın yani jana hoş va jana her iş gibi kan Yani tu dibî çi heval esma ew jinemek min gotî li mal rûniştinê Yani hevalnika jinime Kurda Anadolu'yu navîn bi rastî ez wisa yani dinêrim mesela xwe pir ew dikin yani dibên em zanene ma zanebin yani ez ê kêfxweş bim hevalek me jin an jî jinime ma zanebin ez ê pê kêfxweş bim yani ez wisa difikirim ew di pêş de xwe nas bikin dik hêzê xwe nas bikin yani nikak xwe nas kir tu ya xwe çawa nas bike tu ya xwe bi xwe nas bike tu ya kulturê xwe nas bike yani em jî hatin Avrupê em bi bir pir ewkara derbas bûn me jiyan yani ji 20 sala zêdetir merva dernana jiyan derbas kir heta ke em me nasnamebûna xwe me nas nekir yani bi ser navê jinê hinga tu nizanî çawa bimeşi ez bawer dikim mesela jinekê xwe nas kir ki hêzê xwe nas kir tabii ki ya bişuxulu ya xwe ji bin destiyê derxîne yani zilam nika merê bindestî bû ji zilama re zilam ma hevjine tê bijî ma bavê tê bijî ma birê tê bijî bi rastî her daim tu yê bindestî ye yani ortak yaşamın da olmuyor çawa bê bi Kurdî mesela yani ji bona wê jinime yani jin hemû giya hêzê xwe çalışmê jî hene hêzê xwe yek tişta bikin jî hene li gunda bijî berî dayîk me li gund bûn rastî her tiştek jî dikirin yani üretim jî jina dikirin yani li piyêz jî dinêrîn zariya xwe jî bi xwedî dikirin her tişkî xwe dikirin rojê îro hatine Avrupê jine me jin dibên tamam yani ehliyetik me bû erbek me bû tamam em azadi yani wisa xwe bi vî avayî mesela xew dibînin yani ez wisa dibînim yani dîtinê min eger jinik ku şixulî se tabii ewil ji ekonomî azadiyê xwe ekonomî du ekonomîk me xwe ji zilam tiyê qut dike yani zilam hinga nikare bindestî bike hinga bi fikrî xwe bi jiyanê xwe dilê xwe çi xastiye wisa bike ji bindestiyê xelas dibe yani hêvîdarim hemû jin me va rastiyê bibînin wisa ser vî avayî yani zilam tu dijmine me nine bi vî avayî ma şaşîtî jî fehm nebe ama yani jiyanek hevpar meredik ji xwe rawek bike yani tu çima ez ji zilama re bindestî bim çima ez birê xwe re bindestî bim çima ez bavê xwe re bindestî bim mesela çend rojin ser malpera qîzik 6 salî mesela danı çıkasa dile me pê dişewtin ne yani eger em jî dayîkinsa em qîzika me zindikinsa ya an jî hevalê me derdorê me yani rastî ve mijarek pir mühim e ki jinekê xwe ji bindestiyê xelas kir yani ji bonê we jî ki jin şixulî ya azad bi ya ekonomî özgürlüğê xwe ekonomî azadiyê xwe ye bi dest xwe gotinak ez bibêjim vaya yani gelek baş e te gotinên pir bi qîmet gotin yani jinik yekî nivîsî bû digo jin jî li mal dişuxuline rast e şixula mal ez bêm
دیسا بندستیه چقدر به شغلجی یعنی تو خدمت یکی دیکی تو جبو خدشت کی ناکی یعنی تمام زاروکی خیج بنیرال مالی خیج پاقش بکه او مرو شغل جیوانا دکانه بکه او تشتکی یعنی مجبوریه اما جنک المال رونه تنه لبندی زلامی خب بسکنه بیک اشته خرجلخ که بدمن پرکی بدمن یوخت حوجه ناکه یعنی وانا تک بندی زلامی خب جاو که نوسا یعنی تمام ایجی تشتگی قیمته حتی نا دایی که مجی ونگ جیان کرن اما او جنراسیون هات گوارتن یعنی جنراسیون نو گره که حتی مستگی خد نکن دست خد حتی که دبیا بازنگی خیلی زیرنی نکن دستی خد برا تو زواجیج نکن تو کار دنجی نکن جبر کو او پر مهمه حالق دوران گوتی جنین کردین لأوروپا زاروکی خواه چاوا پرورده دکن بوی کردی دبی اون یعنی جبو کردی و زاروکی خواه چاوا پرورده دکن مثلا زاروکی المال به کردی دنگ دکنه ام ویجی در وی کاری و بپرسنی اون کرمانچه بکر که خر دنگ دکنه آنجی آلمانی آنجی به زمانه کی دن yani heval sevim mesela kuruki min des yani kıçı hat dünü min biryar girti bu mu gotu bu espera Türkiye kısa nakım mi bera Türkiye kısa nekir rasti minnu Kurdi kısa kir tabi yani asimilasyonla her avayetin bendi mecbernadı yani mesela ev Almanya kısa dike fakat la Almanya دبنگه دبستان دا قرص کردی وبونه زمان کردی مکرکه خلوا داری قید کر دهر وادری یعنی کورکی م به کردی قصه دکه یعنی کیمجی قصه که کردی آلمانی خاسته کامج دایکا مثلا ام هفرا قصه دکن دبین یا چما دبی یعنی زمان ترکشی yani tür hemberi zamana tevki mütüneyi rezim hem hamu zamana heye ama zamanı ki bimeriya tünedik tu havcudariye huk merhubuk tüneyi emcil Avrupa jiyandıkın yani haste kamınj dayka ma hamu gib zarok khurab zamanı khurab kıstekin yani tamam zarok otomatikmen le derva Almani ferdibin yani kısa dikin fakat zamanı ku Kurdiji mal em le Türkiye kısa nakın yani dühündur mali da em kat tu Türkiye kısa nakın em bevi avay jiyana xu me ava kiriye yani zaman edin jmöji me derketi jiyana me zaman me gil ser kültüre me ser zamanı xo bu şekli aynı ev şekla mıdayı kuruki xuji yani mesela kuruki mednere yekcara hinek eğer yani Kurdun mesela Türkiye kısa dikin dibi ya dibi mama dibi bana ne yok bana Kurdunun dibi yani olsa dibi Veli rast sevgi ji bipirsin sevgi tu bikir ke xera til Avrupa çin eğitim edidiwan tu çin perverde dikî niha tu jinika karsazî işverenên bênî keçika te jî tu ji keçikî xera rol model kî ew te kijan li çavî te mes dike yani hem jî tu perverda ve çawa dikî yani mesela tu kurmancı vêr deng dikî Tirkî deng dikî hem jî tu rol model kî hem dakî hem jî işveren kî yani ew çawa te dinêre çawa ya saygı az kurkar kurmancı dent kime çünkü kurmancı zor çukluğu da nefsin xerse ya paşa zor befsin ser serdim kurkar kurmancı dent kime yani Almanca dizanne Türkçe dizanne Fransızca dizanne İngilizce dizanne her zamanki dizanne kaç ki beni tüm dödü yani Hazretleri gurur duymuştu kime diyor vakti ilmemi falan ne diyor ki helinden mutayisel işlenmişti. Yani tıştık ben Helin'in annesi gibi diyor aracıyla ben sınıfı azıcık bir hog dönme. Yani diyor ileride gırbum xarsa ana acıt xozma minota sarnıge xadoste. Per başa. Yani hem jali zaman da
Hem ji alî zimên de te baş perwerde kiriye eğitim rindayî ji ber ku li Ewropa jî dibên destpêkê tu mecbûr zimanî dayîkê bizanî. Yani wek rol model jî te got min gurur duymuş dike wek dibên dayîka Hêlînê ew jî pir tiştekî bi qîmet e. Dayîk ji keçika xwe re ji malbata xwe re ji malê xwe re bibe örnek. Tiştekî pir bi qîmet e. Heval esma jî bipirsinî ew lakî te mesela çi reaksiyonê dide dibê daka min jî li kar xebatekî de dişuxile. Yani mesela zêdetir müşterî tenê te zêdetir muhateb digirin an zilamê te. Lakî te kîjan çavîl te dinêre. Yani lakin min Wek ji hani derbas bûma dî. hava merak dikim. Bele. Yani lakin min mesela hani em dibin ya ataerkil sistem. Kurkî min mesela yek cara ev dibe. Yani dixeydi, dinêre yani me bi hêz dibîne. Tabii rojek dikweredik bi min jî serbilind be ez wê jî dizanim. Fakat bi hêzê me dibîne dibê çima tin her daim tûye. Çima bavî min hene. Çima osa yani osa tin pirsa dike. Rojekî dibe na dibe va dukana ya bavî min. Min jî got ya ez çûbûm kindergarten min got ya va çî yani yani me got erê me got em kurikê xwe cudayî perwerde bikin. Me got kurik ji nika de tin naxwaze bi qîzika re bilîze an jî mesela ki jinekê bi hêz dibîne dibê çima dibê yani bavê min tu va pirsana tin ji me dikî yani. Yani hêvîdarim rojeke were ye baş fehm bike fakat yani em dayîk rastî em dixwazin me yek tişt werin gurandinsa em yani dixwazin em kurik xwe baş fêr bikin. Yani cudatî naberî jin mêra de ma zêdetir tune be. Yani jinek jî dikane her îşkî bike. Merg jî dikane her îşkî bike. Yani ma zêdenin ma hiç tune be. Yani yek cara ez difikirim mesela çima yani me got ya yani jiyana min mesela ez li Avrupê di xarinê de pir şixulîm ez bi zilam Avrupê re dişixulîm. Mesela me xarinê xwe dixwar her kesî feraxê xwe dibir düşüş dadanî. Fakat yani yek tişta heta em yek li cem me dişixulin mesela heta em li wana yek tişta fêr dikin rastî pir zehmetî. Yani va jî çi ye yani Orta Anadolu'nun gelen kültüründen kaynaklı. Yani zilamtî pir zaf bilindi. Yani yektiş rastî em jin pir bi ser de bisekinin ki yektiş ma werin guhartin. Nehat guhartin rastî em sudusu em zarok rajî yani em bi kolebin. Zarok jê rawin aynı wawkil me bikin yani em jinin ye me bindestî jî bikin yani kurike me ne zaroka me ne sudusu ev perwerdekê baş me zarok çê nekirse ew jî werkî berdevam bike yani. Yani rolê dayika rastî pir mezin yani. Belê rast e. Hin mesaj hene ez bawerim rejî. Ersin Kandemir gotiye selamun aleyküm. Bir kadın önce eştir, sonra annedir, daha sonra iş kadınıdır. Çalışabilir ama öncelik aile değil de iş olursa aile diye bir şey kalmaz. Bir şey olmaz. Undu bena çedi be eğer gecenek şuguli destpêkê ma karê malê zarokê xwe tiştê din bike piştre bibe karsaz an jî xebatkar an jî tiştekî din. Hûn çawa dibînin hûn xwe digîjin her cihekî. Yani mal jî, zarok jî, kar jî hûn giyo bi hev re dikanin bikin. Jinkê xas xerse jinkê her îşkî bike. Jin nêmîna mêrane. Jinê îş xeyj bikin, jinê şîvê xeyj bikeynin, ormin kurkê xeyj meskin, zaman xeyj bikin, her îşkî xwe bikin. Ma yeter ki kadın istesin. Jin her işkî bikin. Jine bikin de mer jî gerek alîkar bikin. Eger jinik jî dişuxile, merek jî dişuxile. Yani va mala tane ne ji bo jinikê gerek hûr jî iş bölümü bikin. Hevdira parva kin îşa ne olsa. Tabii merik jî jinkê xwe yardımcı be. Ew jî were jinkê xwe yardım ki jinik jî çalışmıştı, merik jî çalışmıştı.
Yetkine canım hemen merişteki koruk jedikine seve yani problem tına. Zaten bu iş kadını bir bilemde öncelik koruk üfletme. Ondan sonra işe. Rastın. Ha. Mehmet Talaz Hatip Guti Sılav Rez Evarbaş yoldaşlar Sılav Ştaracı yoldaş Kadife Bekmez Guti her kadın iş yapar, iş kuran kadınlar en çok işi yürütmek ve sermaye bulma konusunda sıkıntı yaşıyor. Jinen bir kareki bıkanın vekin ama sermaye vantına. Çu peşniyarı vandıkın mesela. Vaktamacı yedin hedi hendik dibe. Valla mı sermaye, hem şu kredi koşkır. Vaktam tıkan sandı, mı kredi koşkır. Çoşmuşmuş hoca kredi ödemişkir. Yani Esma Tüzbiçi. Yani ayrıca Esin ki bu Kandemir de bu. Ersin Kandemir. Ersin Kandemir yani çıma yani mesela kızın şughuli çıma ne dedi Türkçe got evke aile şeyi bozuluyor öyle mi? Ben yanlış mı anladım? Bir kadın önce eştir, sonra annedir, daha sonra iş kadınıdır. Çalışabilir ama öncelik aile değil iş olursa aile diye bir şey olmaz. Yani öncelik ailen olmalı. İş değil kısaca. Yani çıma usadı bu yani niye öncelik çıma zılamı kuyaktik düşüğülü malehu haraptı bu? Ne olsa? Yani tu zılamı düşüğülüysa tu aile huji harap nabı, zarok huji harap nabı. Yani mesela telefon amını yani heval Esin usadı bu. Ersin. Heval Ersin usadı beje fakat yani ku usadı beje dikarı mesela kızını yokudu şukuluysa eğer bir kadın iş kadınıysa dikarı alikariye bijini yokudu dikarı habati mal hef par veki dikarı haftaki ev malı pakışkı haftaki jinki pakışkı rojki eva xarnev serdi rojki eva xarnev serdi yani Türkiye masızıydı yani Meryada tu çenabı ez va persi per ev dibînim yani yorum yani gori xa nerin exa dibêje yani hewca nakem yani dersiz da yani eğer kızını şuğuluysa ma rojkeva male pakış rojkeva yani zılam gici dikarım diye bakın mesela emci düşüğülüm zılam mici ali kariyemi mi fakat yani sistematik ne tübe jmra pakıcı dikna fakat ya bineri mesela mal pır tevle hev bisa ya rav ya makine bükşine ya kavaj büşo fakat yani vaya oknene vaya yani jiyan hev parkırının yani kare mal meryal hev parkırının çima jin hem le derva düşüğülü hem ted malda harni kuş çediken hem hamu giusan hem harni kuş çediken hem mali kuş pakış diken zarok bunji kare derva biji rasti pırı yani ya rasti vayanını yani gavedinin min tabi zılam anji jiyane Avrupa'yı min minakta mesela evna tabii ki yektişta goreme him baş peşketini fakat yani tübejin sedi setiye azadına evcinin ama him peşketini kujme baştırcı hani yani yemejin embüşü kulunci mehin yektişt emji bin destiye dernek etini tamam em ekonomi özgürlüğü mevdes hukusti fakat jiyanek hevpar bi zilama va mel hevpar him be nekrin zilam yo kabul nakin yani mixabin ma zilam çıkasa ben ya em usadıkın me mal pakış kirna usanın yani eğer meri jiyanek hevpar ji hev çavdi kısa eğer ki jinik ji çalışmıştı bisa zilam ji dibisa yani wa mali meri tev hevli jiyandıkı meri dikarı kare xul hevpar ve bikı meri dikarı her tiştiki yani xarım bi, şuştum bi, zarok bi hinga tu keması ji jiyani meriya da tu çenab yani. Bele rast
امیدی دی بروا توابون برنامه ترنی اون دخوازن داوی هری داویج مرا چه بین پروگرام لکی گوری و بو و حس کر ام دخوازن جنه منه و هین پروار سر اکران ما اون و جنارا را دبین چه بانگوازی و چنه ما وارن بکانن وارن سر اکرانه Valla jine kurmanç, jine kurdi magi varın denkin, sohbet kin, çırtkına, çırnakına. Hiç olmazsa nesil edin roj örnek ben. Çılvi derken Avrupa çıçıla koşkırına ma anlatmış ki ma genç bizanın ki çünkü doya karşı ona göre mayısarına gel dostlar. Lazım majıngi varın. İyi keyifli bu derbas bu. Yani. Bale, gelek spas. Yeliz Güler Guti, ablacığım seninle gurur duyuyorum. Sağ Gelek ol. spas bu peyamen ve hoş. Ersin Kandemir disa peyamek şandiye. Biz gökten inmedik. Bizim adetlerimiz, törelerimiz var ve yaratılış gereği kadının önceliği ailesidir. Gelek spas bu peyamenta Ersin yani ev guhartına gerekçe bin yani va generasyona nebeci generasyon edin hevi mehene ki zilam edin kronik bunyan bin kronikleşmiş guhartına çe bibe de peşaroja da vak maguti hevpar her jiyane de her tişki be hevra par vakın va göreva tek niye janatane niye merayji gerek be hevra jiyane be hevra par va bakın va yaşama ya hür diyor ji hür de ji د مال دا جی ل دروا جی بکرکا و جی gerek her aligida bjinara yardım kın jinji merara yardım kın ya peşniyara ma am beni esma tu dixwazi çi bî herî dawî Herî dawî yani ez dixwazim taybetî jinê me Kurd Anadoliyê navîn ma tev li vê bername bibin ma em hevdû nas bikin bi rastî ma em bizanin her jinik me li kîjan alî xebata dikin yani li ser nigê xwe sekinî ji jinê din re dibin mînak yani hevîdarim hemû jinê me Avrupê taybetî Avrupê ya rastiyê xwe bibînin ya me welat jî mesela ya welat jî ma rastiyê xwe bibînin gorê wê ma xebat xwe bimeşinin yani ma bişuxulin yani şuxulandim bi rastî bi alîkî jin azad dibin bernamekek pir xweş bû gora min hevîdarim ya hîn jî devam bikin ez dibêm jin jiyan azadî gelek spas ji bo hatina we bi rastî jî bernamak têr tije bi kêfxweş derbas bû yani hejmara seyircî me jî gelek baş bû ji temaşevanan re seyircî me re jî pir pir spas dikinî ji bo hatina we jî pir pir spas dikinî ji bo axaftina we ji bo parvakirina we jî em jî spas dikinî ji we re yani me got dayî we her tiştî got tiştî hûn naxwazin bên xerse em yedin programê tava kinî Sev davetiyê te jî teşekkürler. Te jî em davet kirinî. ser Sağ ol. serê ser çava em jî kêfxweş bûnê bi hatina we heval esma re ji gotina axaftina tê Kurdî gelek xweş bû gelek zelal bû gotî platforma Kurd ê Anatoliya navîn bi taybet ji te re şandina sevgî jî kurmanciyê te jî baş bû te siftê te got ez ditirsê me ez ê têra min bike neke ama tu jî bi serketî gelek baş den kir kurmancî me Anatoliya navînê veng e yani em dixwazinî zatin ma kurmanciyê me jî were parastin yani em naxwazî ma devokî me Anatoliya navîn jî wan dabe ji bo wê jî va programane pir bi qîmetin ez dîsa pir pir spas dikim ji we re dibê sevgî jî ji heqê derket Pekan TV dibê em ji gelek spas dikinê ji bo hatina we programka têr tije ya destê me ji we nabe em programê tava kinî lê zemanê me saetkê jî derbas bû em xatirxwe ji hev bixwazinî heta bernameyekê din bimînin di xêr xweşiyê de şev baş Şev baş. şev baş